Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 54. Ka Rebbê alemê çi emr û ferman el me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Ve îzâ câekellezîne yu'mînûne biâyâtînâ Çi zemanê ku hatine cem te ya Muhammed ew kesê ku îman û bawerî bi ayetên me anîn. Yanî vanê ku ayet û bawerê baweriyê me îman û baweriyê bi ayetê me tênin. Wextê ku hatine cem te fequl ji wa re bêje selamun aleykum ji wa re bêje bê selam li ser we bê. Yanî rehma Allah Teala selama Allah Teala li ser we bê. Ketebe Rabbukum Rabbê we hukm kiriye ala nefsî li ser nefsa xwe er-rehmete. Allah Teala li ser nefsa xwe rehm nivîsandiye, gotiye ennehu muheqeq men emîle kesê ku emel bike minkum ji we sû'en kesê ji we neqenciyekê gunehekî bike bî cehaletin bi nezanîn û sümme tabe û piştre tewbe bike ji wî gunehê xwe vegerê, mîn ba'dî piştî kirina wî re û we asleha wî di emelê xwe sa îslah bike, qenc bike, fe ennehu xefûrun rehîm, muheqeq Allah Teala jê re xefûr e, yanî gunehê wî efû dike û rehîmun û rehmê pê dike. Allah Teala wilo nivîsandiye. Kî ji we bi nezanîn gunehekî bike û li wî gunehê xwe pey re poşman bibe, tewbe bike, vegerê û êdî îslahê bike, yanî emelê qenc bike, Allah Teala jê re Xefûr û Rehîm e, wî dixefirênê û rehma xwe lê dike. Ha we kezalîka, ha weke vêya bê çawa ev me ji we re beyan kir, nufessilul ayatî, Em ayetê we, em ayetê Quranê hemûa ji we re zahir dikin, heqiyê ji we re eşkere dikin, deqene pê emel bikin û welî testebîne û ji bo wî ku beyan bibe sebîlul mucrimîn, rêya mucrima jî, rêya kafir û zalim û gunehkara jî deqene rêya we xuya bibe, Hûn xwe ji wê rê hûn xwe dûr bikin. Erê. Yanî Allah Teala van ayeta beyan dike da hûn pê emel bikin û êdî rêya kafira jî xuya bike deqene hûn xwe ji riya kafira dûr bikin. Yanî bi van ayeta Misliman û kafir ji hev têne naskirin. Ê mu'minê bawermend pê emel dikin. Ev riya bawermenda ye. Û ê mucrim jî, ê zalim, ê kafir, ê gunehkar jî ew jî pê emel nakin, ev jî rêya wa ye. Eva bi wilo mu'min û kafir ji hev diveqetin. Da qe neydi hûn rêya mucrima nas bikin, da hûn xwe ji wê rê dûr bikin. Qul tu bibêje ya Muhammed, Innî nuhîtu Muheqeq nehya min hatiye kirin. Yanî Allah Teala nehya min kiriya ji çi? En a'budellezîne ku ez îbadet bikim ji wan kesê ku ted'ûne hûn ji wan re îbadet dikin min dûnîllahî ji xeyrî Allah. Yanî wan îlahê we yî sixta, wan Rebbê we yî sixta ku hûn ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin, hûn qanûn û nîzamê wan îlahê sixte wan partî û dewlet û orgut û serok û mezinê xwe yî dinyayê ku hûn qanûnê wa yî layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmî hûn ser qanûna Allah Teala re hûn digirin. A vanê wilo Allah Teala nehiya min kiriye gotiye îbadet ji wan re neke. Win îbadet ji wan re dikin ji xeyrî Allah. Win ji wan serok û mezinê xwe, wan îlah û taxûtê xwe ya win ji wan re îbadet dikin. Ê min Allah Teala nehiya min kiriye gotiye îbadet ji wan re neke. Ji Allah tenê re îbadet bike. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, La ettebi'u ehwa'ekum. E nadime pey xwesteka dilê we. Yanî dilê we çi xwest ez weke we nakim, bê Rebbê min ya Allah Celle Celaluhu çi xwestiya, çi emr û ferman li min kiriya, çi qanûn û nîzam ji min re şiyandiya ez ê bidime pey şopa Allah Teala. E nadime pey xwesteka dilê we. Ana ev dewletê dinyayê, partî, orgut, cemaet, serok û mezinê dinyayê hemû çi dikin? Qanûna ji cem xwe çêdikin. Qanûnê Allah Teala, vê şerîeta Allah Teala avêtine pişt xwe, vê qebûl nakin û qanûnê xwe ê ku ji xwesteka dilê xwe derxistina li ser serê milet dikine hakim. Qed zaleltu îzen. Ewî çaxî ku ez bidime pey xwesteka dilê we, ez ji rê derdikevim, ez dikevime dalaletê de, wa ma ene minel muhtedîn, û ez ne ji wayê ku di hîdayetê de ne, ez nabime ji wa kesan. Nêsêna. Wextê ku ez bidime pey xwesteka dilê we, ewan qanûn û nîzam û rêxistin û rêbazê ku win ji cem xwesteka dilê xwe derdixin, win hakimiyetê ji Allah Teala disteynin win didine însan ne weke xwe, win didine serok û mezinê xwe û ez jî bidime pey şopa wana, qed zaleltu îzen, wî çaxî ez jî dalaletê de ma, ez jî di rê şaşîtiyê de ma û ez ne ji wa kesê ku li ser ya rast im. Ez nabime ji wa kesan. Êdî ez li pey xwesteka we naçim, wazê îbadet ji wan îlahê wey sixte û Rebbê wey sixte re nakim. Fêmû. Naxwe, Pêxember eleyhîsselatu wesselam heta ku li heyatê bû, ji kafiran re ev gotin digot, ev tişt digot. Divê ku naxwe em alimê Îslamê jî Mala û şêxê îslamê, alimê îslamê jî û hemû misliman divê ku ji kafiran re bêjin, Ey kafirno! Wanê ku hûn ji xeyrî Allah hûn ji wan re teslîmiyetê dikin, taat û îbadetê dikin, em ji wan re teslîmiyetê nakin û em nabine, em nadine pey şopa xwestekê dilê we, Wextê ku em bidine pey dilê we xwesteka dilê we, wan qanûn û nîzamê ku hûn ji cem xwe çêdikin ey partîno, ey orgutno, ey dewletno. Hûn ê rabin rûnin bi we qajikê devê we layîqliq û demokrasî, layîqliq û demokrasî. Ev hûn ji cem xwesteka dilê xwe derdixin. Dilê we çi bixwazê hûn wê dikine qanûn û nîzam. Ez nadime pey xwesteka dilê we. Mislimanetî, Îslam ne bi limêj û rojiyê tenê ya. Quran serî heya binî ne behsa limêjê dike. Limêj bike û temam tu bûyî misliman. Bi wê nake tenê çênabê. Rojî bigire temam tu bûyî misliman. Quran serî heya binî behsa rojiyê nake. Bê çawa behsa limêj û rojî, hec û zekatê dike? Eynî wilo dibe ya Muhammed ji wan re bêje, Ez ji wan îlahê wey sixta ku hûn ji xeyrî Allah hûn ji xwe ji qanûn û nîzamê wan re teslîm dikin, ez xwe ji wan re teslîm nakim û ez nadime pey xwesteka dilê we wan qanûnê wê ku hûn di meclisê xwe de û di partiyê xwe de hûn derdixin, ez nadime pey şopa wan a. Wextê ku ez bidime pey şopa wan, ez î dalaletê de ma. Yanî ez î di rê şaşîtiyê de ma û e nabime ji wayê ku di hîdayetê de na. Êdî ey alimno, ey malano, ey mislimanno divê ku hûn vî emrê Quranê bênne cih. Bê çawa Quran dibê eqîmus-selat we atuz-zekat, limêj bikin, zekatê bidin, hûn vî emrî tênne cih, ê ne Allah Teala dibê qul, bibêje, dibê vê jî bêje. Ê de gelî mislimanan de heydî bêjin. De ji va partî û serokê xwe re bêjin. Ji va dewletê layîqliq û demokrasiyê re bêjin. Vanê ku ji xeyrî qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin de vê jî ji wan re bêjin. Bi taybetî jî alim û şêx û mala de heydê bêjin. Na, hûn ê behsa limêj û rojî, hec û zekatê hûn ê ji milet re hûn ê bêjin di televîzyona û di camiya û di tazî û di civata de hûn ê bêjin. Lê hûn vî tiştî nabêjin. Çima? Di vî tiştî de menfîetek, perekek, maaşek. Qedrokek ser we qut dibe, tê birîn. Xurtûm, xurtûma meaş qut dibe. Ne wilo? Yaw riziq li ser Allah Teala ye, divê ku tu bawer bikî ku Allah Teala wê ji dereke dî ve rizqê te bide. Çima tu ditirsî? Riziq, meftehê riziq, meftehê xezînê di destê Allah Teala de ne yan di destê wan îlah û taxûta de ye? Wan îlahê sixte wa Rebbê we yî sixte ku we çêkiriye ji xwe re. Naxwe çiqa kesê ku bidê pey xwesteka dilê însana û ji qanûna Allah Teala berê xwe bizîvirênê, ewî dalaletê de ya, ewî ne ji wan kesê ku li ser hîdayet û riya rast in. Avayê halim mêzênin. Sûretê En'am ayet 56. Û ya Muhammed vê jî bêje, Qul, bibêje, Înnî ala beyînetin, muheqeq ez li ser beyînetekê me, delîleke eşkere me, min Rabbî ji teref Rabbê xwe ve. Yanî ji cem Rabbê min delîleke eşkere ji min re hatiye, ez li ser wê delîlê me. Beyîne mane yanî delîl, belge, tê dibê belga xwe bêne, delîla xwe bêne. Belge û delîla min ji cem Rabbê min hatiye ku ez î li ser rêya rast im. Ê we hûn çi dikin? Ka bêje, va qanûnê we hûn ji ku dê derdixin? Ev qanûnê we ji cem Allah Teala hatine. Laîqliqa we, demokrasiya we, komunîzmiya we, êzîdiya we, mecûsîtiya we, fillahtiya we, yehûdîtiya we, Îstanbul Sozleşmesiya we ji ku dê hatiye? Ji cem Allah Teala hatiye. Na, ji xwesteka dilê we hatiye. Dilê we ew xwestê we ew kiriye qanûn. Ê min, belga min, delîla min ji cem Rabbê min e. El-heqqu min Rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Femaza ba'del heqqî illa zalal. Piştî heqiyê re ma çi? Ji dalaletê û rêşaşîtiyê pê be ne ti tiştî diya. Ve kezzebtum bîhî û hûn jî vê delîla ku ji cem Rebbê min hatiya, hûn wê li virê diqulbênin, hûn wê red dikin, hûn wê înkar dikin. Ez li ser beyînetekê me ji cem Rebbê xwe. Ê hûn jî û çi dikin? Hûn vê beyînetê, hûn vê delîlê hûn red dikin, hûn înkar dikin. Lê belê ma indî ma testacîlûne bîhî, tişta ku hûn ecelê lê dikin, hûn bê de ka bila ezab werê, de bila ezab werê, de bila werê ne destê min de ya. Yanî her çiqa hûn vê kîtabê, vê beyînetê, vê delîlê hûn înkar dikin jî, hûn bê de ka heke rast e bila ezab ser me de werê, yaw ma ezab ne destê min de ya. Ew ezabê ku hûn lezê lê dikin de bila werê, de bila werê. Heke bira tu rastî tu pêxember î, dena xwe bila ezab werê. Yaw ma ezab ne destê min de ye. Ka heta Allah Teala bêkengî xwest wê ezab ser we de bişênê. Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet, yonetim, qanûnçêkirin, egemenlik, rêveberî ne ji ti kesî rê îlla ji Allah rê ya. Fêmû? Yanî hukm destê Allah Teala de ya, ne destê ti kesî de ya. Bê çawa Allah Teala hukmê baranê û berfê destê wî de ya. Go go baran bila werê werê go berf bila werê werê go bisekinê bisekinê bibê şev birê bibê bi ro bibê zistan payîz havîn bahar. Bê çawa ev di destê wî de ya. Eynî wilo hakimiyeta Milet û însana jî qanûn û nîzama jî di destê Allah Teala de ya. Bê Allah Teala çi hukm kir ew ê hukmê xwe bikê. Ê îro dewletê dunyayê partiyê dunyayê hemû dibê çi? Dibê hakimiyet ji milet re, egemenlik qeysız şertsız ji milet re. Allah Allah! Bê qeyd û şert, qeysız şertsız ji milet re. Yanî Allah ji dewrê derdixê dibê ey Allah Tu baranê ji me re bibarêne, geya û dexl û zîraet û dar û tartewlê me fêkiyê me şîn bike, ji me re bike şev û biro, zistan û bihar û payîn û zistan, havîn, û êdî eleqa xwe ji qanûn û nîzamê me newêne. Em çêtir zanin îş û karê xwe, em çêtir zanin qanûna çêxin, çêkin. Firewnê Misrê jî eynî tiştî digot. Niha jî dewletê niha jî eynî tiştî dibêjin, partiyê niha eynî tiştî dibêjin. A partî, B partî ferq nake, hemû Adem zeya. Hemû partî. Allah Teala ji dewrê derdixe. Tu li îşê ezmana mêzêne, em ê li îşê erdê mêzêne. Welillahî milku semawatî wel arzî. Milkiyeta ard û asîmana ji Allah Teala re ye. Allah Teala wê li asîmana jî hukum bike û wê li erdê jî hukum bike. Yequssul heqqa, Allah Teala heqiyê dibêje, ve huwe xeyrul fasilîn. Allah Teala qencê ê ku feslê têxê navbera heq û batilî de, qencê ê ku hukm dikê Allah Teala ya. Qul tu bibêje ya Muhammed, Lew enne indî Heger li cem min bana ma testacîlûne bîhî ew ezabê ku hûn ecelê dikin hûn dibê de bila werê de bila werê. Heger li cem min bane di destê min badana lequziyel emru. Wê hukum hatibane kirin beynî we beynekum di navbera min û we de yanî min ê ezab zû anîbana. Wazê ji we re xilas bûbama. Lê belê ezab ne di destê min de ya. Li cem Allah Teala ya. Allah Teala kengî bixwaze hingî ênê. Wallahu a'lemu bizzalimîn. Allah Teala çêtir dizanê bi zalima. Yanî wê Allah Teala kengî zalima bibê hilakê, wê kengî zalima bidê ezabdan. Allah Teala çêtir dizanê. Ne destê min de ye. Ez nizanim. Fêm bû gelî temaşevanan. Ve indehu mefatihul geybi Meftehê geybê di destê Allah Teala de ne. Meftehê xezînê wî ewan rêyê ku mot gihênê de Ew li cem Allah Teala ne. La ya'lemuha illa huwa, Ji Allah pê ve ti kes wareya wa mefteha nizanê. Innallaha indehu ilmus saati, Ilmê qiyametê wê qiyamet kengî werê ew li cem Allah Teala ya. Ve ya'lemu ma fil berrî wel behrî, Allah Teala di tiştê Tiştê di bejayiyê de jî zanê û Allah Teala tiştê di behrê de jî zanê. Wa ma tesqutu min wereqetin ti peleke darê nakevê illa ya'lemuha her peleke ku bikevê Allah Teala pê dizanê. Heyja Allah Teala jê heya. Wa la hebbetin fî zulumatil arzî û ne hebeke ku çi heba ku di nav tarîtiyê erdê de bê wa la retbin yan tiştê Tir wela yabîsin yê ziwa yanî çi dibê bila bibê evane hemû îlla fî kîtabin mubînin di kîtabeke eşkere de yanî di lewhulmahfûzê de qeydkirî ne. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Belê. Yanî tiştek destê min de nîne. Ya Muhammed ji wa re bêje. Hemû tişt destê Allah Teala de ye. Wezîfa min ew e ku ez teblîxê ji we re bikim. Wezîfa min ew e ez bibime tabi'ê vê kîtaba ku ji min re hatî û ez ji we re teblîx bikim. Ez mizgîniyê bidime bawermenda bi cenetê û ez kafira jî bitirsênim bi cehennemê. Xilas! Tiştekî dî destê min de tune. Belê gelî temaşevanan min vê dirê weşana xwe ya zindî dawî bikim. Ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.